Navê welatekî ye, navê qewmekî ye. Di wî wextî de du împaratorê mezin dinyayê hebûn di zemanê Pêxember de aleyhîselatu weselam, Împaratora Romayê û ya Fars yanî Sasanî. Ev du împaratorê mezin bûn, du dewletê mezin bûn. Heçîka Rom evane xwedî kîtab bûn. Yanî bi Încîlê û bi Hezretî Îsa baweriya wan bû. Yanî evane fileh bûn. Û heçîka Faris Îranî bûn. Evane jî agirperest bûn, mecûsî bûn. Du împaratorê mezin evane hebûn. Ji xwe ji xeyrî îslamê kî bê bila bibe hemî jî kafir in. Yanî sefa îslamê heye. Ê ku ne di sefa îslamê de bê, navê wî mecûsî bê, navê wî fileh bê, yehûdî bê, êzîdî bê, hîndûîzm bê, komunîstî bê, layîqlîqî bê, demokrasîtî bê, çi bê bila bibe kufr yek millet e. Di navbera ve her du dewletan de herbek çêbû. Faris û Roma bi hevdu re herb kirin. Di vê herbê de Faris ewanê agirperest ê mecûsî xelebetî li Roma kirin. Roma jî xwedî kîtab bû, fileh bû. Baweriya wan bi Îsa heye, baweriya wan bi Încîlê heye. Heçîka pêxember û misilmanan dixwestin ku di vê herbê de Ehlulkîtab yanî yê xwedî kîtab ku Roma ne bi ser Farisa bikevin, lê betê lê belê ne weke xwestina wa çêbû. Faris xelebetî li wa kirin û zora wa birin. Misliman jî bi vê mehzûn bûn yanî dilşikestî bûn, xemgîn bûn bi vêna. Çawa jî bê Rom bêhtir nêzîkî wan e. Yanî baweriya wa jî bi kîtabekê heye. Baweriya wa pêxemberekî heye. Her çiqa ew jî kafir têne hesêbê jî Lê belê ji van û ji wan Mislimanan dixwest ev bû. Ayetê piştî ku mexlûb bûn, Xwe Teala ev sûret nazil bû. Navê vî sûretî jî di Quranê dibe sûretê Rum. Sûretu Rum. Rum Qersesê de. A navê Kîsra. Navê mezinê Romayê Kîsra bû. Erê. Êdî Xwe Teala ev ayet serê sûret behsa wa dike. Bê Elîf Lam Mîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elîf Lam Mîm. Ğulibetur Rumu fî ednel ard. Di wê erda berjêr de xelebetî li Romayê hate kirin. Rast e, xelebetî lê hate kirin, lê belê wehum min ba'dî xelebihim seyeglîbûn, piştî xelebetiya xwe îdî wê carê wê Rom xelebetiyê li Farsa wê bikin. Erê niha xelebet lê hate kirin, erê niha derbe li wa ket, zor li wa hate kirin, lê piştî vê xelebetiyê re bi çend salan îdî wê Rom xelebetiyê li Fars bike. Fî biz'i sîn di nava çend sala de. Yanî nagihê deha. Yanî ji salekê bigira heta hê negihî deha. Di navbera çend salekê de wê xelebetî li Romayê werê kirin. Îdî Rom wê xelebetiyê li Farsê bikir. Gaye çi ye? Em li ser vê girê bisekinin. Ku Quran dibêjê piştî çend salan wê Rom îdî xelebetiyê li Faris bike. Ev jî mucîzeyeke Quranê ye. Em dixwazin li ser mucîzetiya Quranê em vê lê bisekinin. Quran kîtabeke mucîz e. Mucîze, mana mucîze çi ye? Gelek cara ev ji te xalî tê gotin bê wele mucîzeke çêbû. Axleb xebelera de wa de televîzyon monezyona de got wilo qezake tiştek çêbibe bê bû bê mucîzeke de. Na her tişt ne mucîze ye. Mucîz mana vê ev e. Yanî meydanxwendin. Kes nikare tiştekî wilo kes nikare reqabetê pê re bike. Mucîze ew e. Mucîze wan tiştê ku tersî adetê ne. Yanî normal di adetê de ev tişt naqewimin û taqeta beşerekî, însanekî bi va tişta nakeve jê re digotin mucîz, îcaz. De êdî Quran mucîza mezin e. Her pêxemberekî ku Xwedê şiyandiye Ji bo ku qewmê wa baweriya wa çêbibe û qewmê wa nikaribin înkara wa bikin bê wele û ne pêxember in, Xwedê Teala hinek mucîze dane wan, dibê aha vaya ez jî weke we însanek im, de heger bira ez ne pêxember bim û hûn dibê tu ne pêxember î ê dina xwe vê tiştê ku Xwedê li ser destê min dike dikena ku hûn werin wî jî bikin. Mesela mucîza ku Xwedê dabû Hezretî Hezretî Salih devehek ji nava latê devehek Xwedê Teala derxist. Devehek derxist. Ê de bila însanê dinyayê hemî de bigihîne hev bila devehekê ji nava latê derxin. Nikarin. Mucîza Hezretî Îsa kopal bû. Ku neh ayet, neh mucîze Xwe Teala dane Hezretî Îsa. Yek ji wan ew ku palê xwe tavê, ew ku palê wî dibû marek. Sehirbazê Firewn jî hebûn. Sehirbazê Firewn jî li ber çavê xelkê bi vira werîsê xwe, darik marikê xwe tavêtin, li ber çavê xelkê dibû vir, dibû sih. Yani dibûna mar. Weke niha carna televîzyona de sihr xuya dike. Xelk sihrê çêdikin. Vê kaxizê te dît kirine kire kire pera. Ev kaxiz te dît kirine nan, kire kebok. Ji vî kumî te dît kebokek derxist, kîvroşek derxist û milet jî wilo bawer dike. Tu baweriya va rastiya vê sihrê nîne. Heger ku rast vana ev vê sihirbazî, ev ê ku vê sihrê çêdike. Ma ne tê vê sihra xwe çêdike tê vê programê ji bo ku qurûşek pere bistîne. Bi xwediyê vê qenalê ya bazara xwe dike dibê hûn ê li vê ez ê vê çêkim va hûn ê eqas pere bidin. Ê got heke rast e bila va kaxizê dinyayê bila kaxizeta kaxiza hemû le bidê hema hema ji xwe re bila bike dolar û euro. Zixûra, kevirka, teneka bila bêrî û bila ji xwe re bike zê. Ya ji ber çavê min vê kaxizê dike hezar dolar, hezarî euro. Ê heke rast e dina ku êdî wî zî îro bike berîka xwe de. Çima tu vê programê çê dikê ser xatirê ku êdî heqê te bidine de. Wêna xwe li mala xwe rûne û kaxiza li bide hev û hemû a bike dolar. Ne rast e. Ku rast bana wê çê kiribana. Ê di zemanê Hezretî Mûsa de ev ilmê sihrê û sihirbazê Firewn jî hebûn bi wê xelk dikirine di xew de. Vexene Firewn zulma xwe. Li milet bike û milet jî dengê xwe neke bi va sehîrbazan milet kire di xew de. Ji xwe Firewn digot ez Rebbê we me. Digot ana Rabbukum el a'la. Digot Rebbê we yê mezin ez im. Û carekê jî got di vî bajarî de di vî welatî de ez nizanim got ji min pê ve ti îlahekî we jî heye. Ji min pê ve ti îlahê we dî nîne. Yanî mana got ez îlahê we me mana wê çi bû? Yanî niyeta Firewn got got ez îlahê we me. Ez Rabbê we me. Ez got yanî mana min we çêkiriye, min we xuliqandiya, ez rizq didime we, min erd û ezman çêkiriya, ez dikime şev, ez dikime ro. Ne bûye niyetê digot. Yanî ez îlahê we me, ez Rabbê we me, yanî ji vir de hukmê min, gotina min derbas dibe. Gotina kesî dî derbas nabe. Min li vî miletî çi emir kir, esil ez im. Got got rabin, rabin, got got rûnin, rûnin. Yanî qumanda we destê min de ye. Dîroxson û hevsarê we destê min de ye. Ji Mûsa re digot, Goya Mûsa, digot ezman bila ji Rebbê te re bê. Yanî îdare û sewqa yonetima asîmana destê Rebbê te de, lê yonetima Misrê jî destê min de ye. Mana wê çi bila ew baranê bibarînê, ew bike şev, ew bike roj. Ev ji wî re lê yonetima Misrê destê min de. Aydî Firewn bi va sehîrbazê xwe milet wilo dikire di xew de û milet jî bawer dikir. Êdî Hezretî Mûsa ku tane mucîzeke wilo dabû de ew kopalê xwe tavê dibû mar bi rastî. Ji xwe wextê ku Firewn Jê re got, got, Were ku ez jî ez ê sehîrbazê xwe li bidime hev, ka bê ma kî yê zora kê dibê? Hezretî Mûsa got, Temam. Got, Filan rojê em ê li bigihêne hev. Firewn miletê bajêr hemû li kom kir û bakire sehîrbazê xwe jî. Sehîrbaza ewil jê re got, Got, ma wexta ku em xelebetiyê li Mûsa bikin, ma tê ucretekê, heqekî bidê ma? Firewn got, Belê, ku ez ê we nêzîkî xwe bikim. Yanî weke ku ez ê we nêzîkî saraya xwe bikim, ez ê we bikime qedro. Ez ê bikime ê nêzîkî min. Wadê got êdî Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Merhaba. Çawa be? Hûn çawa baş? Wextê ku koparê xwe va sehîrbaza tayîk mayîkê xwe belkê xwe welîsê xwe avêtin û ji pêr çavê milet ve bû sihr bûne mar. Milet û tirs kete dilê milet û belawela bûn. Hezretî Mûsa jî kopalê xwe avête nav wê koma mara wayê ku bi sifte û li berçav xiyalî çêdibûn. Kopalê Hezretî Mûsa bû xwe tale wî kire marekî bi rastî û hemû da qurpandin. Li wê derê sehîrbaza îman anî. Bi dest xwe re çûne secdê. Zanibûn ku awa hîle ya li berçav e ne ku bi rastî jî dibûn mar. Lê ya Mûsa bi rastî jî mar e. Anê yekî ku hîla bike, zanê wê hîla. Li ber çavê wî zarokî tê hîlekekî ew jê fêm nake, lê tu bi xwe ji wê hîlê dizanê. Çawa a Mûsa dîtin sehîrbaza xwe avêtine secdê û got me îman bi Rebê Mûsa û Harûn anî. Îman anî. Firewn wata dît kir got çawa bê izna min hûn îmanê tênin, hê min izna we destûra we nedayê hûn îmanê bi Mûsa tênin. Got ez ê we ez ê we daleqînim. Ez ê wek çiqilê dara ve, ez ê we daliqênim. Got bila bê. Sihîrbaza got xem nîna. Got em ê hene bal Rabbê xwe. Û Firewn wilo li wan kir jî. Firewn bi îşkenceyê wa bi dara ve daliqand û wa kuşt. Bi dest xwe re îman anî. Ji bo ku sixtekariya xwe dîtibû. Mucîze Hezretî Mûsa bi wî şikilî bû. Ya Hezretî Îsa çi bû? Di dewra Hezretî Îsa de wek textorî û tib pêş ve çûbû. Lê belê textoriya wî wextî heta deverekê bû. Zêdeyî tiştikna nexweşî ne seresere pê ve nikaribûn tedawiya we bikin. Nexweşiya weka şehtbûnê, keçelbûnê, korîtiyê, felcbûnê, seqetbûnê, kulekbûnê û saxkirina miriya ev tiştê wilo nebû. Xwe Teala ji mucîzeke wilo da Hezretê Îsa ku berberiyê bi tedawî û tiba wî wextî re bike. Dihakim wî jî Ji xwe were werin tiştê ku ez dikim wî jî bikin. Hezretî Îsa bi izna Xwedê ê kor ê ku ji zikmakî ve kor bû dua dikir bi izna Xwedê rehet dibû. Ê ku î lal bana, î ker bana, î kor bana, seqet bana, î şehd bana, felç bana bi izna Xwedê sik û sax dikirin. Ê mirî bi izna Xwedê sax dikirin. Ji heriyê şeklê heywanat û teyrika çêdikir pif dikiriyê de û bi izna Xwedê difiriyan. Mucîza Pêxember jî aleyhîsselatu wesselam ev Quran e. Ev mucîza Pêxember jî Qurana pîroz e. Yanî ştegalî ke wilo ye fesaheta wê, belaxeta wê tiştê ecêb ku kes nikarê berberiyê pê re bike. Tiştine wilo dibêje ku kes nikarê wê li virê biqulbêne. Dîsa wa kafirê wî wextê pêxember de digot Muhammed vê Quranê ji ber xwe ve çêdike. Ê got heger ez ji ber xwe ve çêdikim, ê ez însanek im, ez ji ber xwe ve çêdikim. Xwedê jî ayet şiyand, ê got de bila însan û cin hemû le bigihîne hev, kîtabeke weke vê Quranê got bila çêkin. Ha got ji Quranê jî weke got bê em dev jê biqerin, got sûretekî qasî sûretê vê Quranê got hûn jî çêkin. Sûretê kin jî çi ye? Sûretê Inna A'teynakel Kewser. Rêzek. Ji sûret jî Xwedê hate xwarê got ayeteke weke ayetê bê. Êdî ya cumlê piçûçik di Quranê kijan got weke weke wê çêkin. Kesî nikarîbû berberiyê pê re bike. De êdî ha di vir de jî mucîzeke Quranê heye. Heger got ev Quran ji cem Muhammed bana, mesela Muhammed îdîa tişekî wilo dike dibê wê piştî çend sala ev ro wê zora Farisa bibe. Ê heger êdî wilo nebûbana û çênebû heger got ji cem xwe ve ev şexaliyê a wî bana û êdî ew çi zanî got wê siba çi qewimî. Û heger êdî Rom zora Faris nebûbana eva vira wî derket wê milet wî li virê qulbana. Quranê tiştekî wilo îdîa ke wilo avête meydanê got piştî çend sala got wê xelebetî bin û xelebetî birişî. Ê got Muhammed ji cem xwe ve bê. Ya wê çilo cesaret bike îdîa ke wilo bavêje meydanê got bê wela piştî saetekî dibê filan tişt qewimê. Ez dibêjim hevalê min Arafat wê ana di nava vî pênc deqeyê de wê rabê ser xwe. Ê ez û ew reqîbê hev in. Em ji hev aciz in. Ez bê wê ana mezin in wê weke min derkeve wê di nava pênc deqa de wê rabê ser xwe. Ji bo ku min virê biqulbênê. Wê çi bike û belkî jî dilê wî hebû ku rabe lê ji bo ku min di nav we de min rezîl bike yê bê na wela eva ne weke te derket ez narabim. Eva li virê nequlibî. Viran dernexist ez rezîl nekirim. Heger ku Muhammed ev Quran ji cem xwe ve çêkiribana nivîsandibana û ji xwe nivîsandin û xwendina wî tune bû nebû û de îtîa kewle tavêjê meydanê dibe piştî çend sala wê Rom zora Farisa dibe. Ê derneketana van vira wî derdiket. Li virê diqulibî. Eva ev jî mucîzeke Quranê dê û eynî wilo çêbû. Piştî çend salan Rom dîsa bi Fars re herb kir û wî dibê neqlê Romayê xelebetî lê kir. Mucîze ketiye Quranê sûretê Tebbet yê de Ebî Leheb e. Sûretê Tebbet. Yê ku Quran xwendiye hemû ev sûret heja wa jê heye di cizûa emayê de derbas dibe. Mesela vî sûretî çi ye em ewil bêjin tê de behsa Ebû Leheb dike. Apê pêxemberê me ye. Wadê ku Xuda ayet ji pêxember re şiyan ku Fasda bîma tu'mer ya Muhammed tişta ku emrê te hatiye kirin eşkere bike. Çend salekê pêxemberê me dawat xwe bi dizî dikir. Yanî wilo li her deverê li her ji kesî re nedigot. Ne ku yekî dostekî golê ewle bana dizî jê re gotibana na wilo eşkere eşkere de'w nekir. Lê piştî ku ev ayet nazil bû Xwedê got êdî here eşkere bike, Pêxember aleyhisselatu vesselam çû ser girê Sefayê û bakir. Yeko yeko bakire wa bavkê eşîrê gul Mekkê ne. Ba bavkê xwe, zarokê xwe, keçê xwe yeko yeko bakire wa. Hemû le kom bûn. Ê îman pê anîn, yê ku îman pê nanîn. Hemû heşî li dora wî kom bûn. Pêxember aleyhisselam ji wan re got, Got heke niha ez ji wan re bêjim pişta vî çiyayî ordiyek heye wê êrîşî ser we bike, esker in heye wê êrîşî ma hûn ê îmanê bi hûn ê jî bawer bikin. Got hemû bi hev re. Got bela me yê bawer bikin. Got lewra me tu virij dewla te nedîtina. Ev 40 sala navê wî danîbûn Emîn. Muhammed ji xwe navê Muhammed bû îdî wa bi xwe navê wî danîbû Emîn. Yanî Muhammedê got lê ewle ye. Piştî ku ê de nava ez we hişyar dikim ku li pêşiya we ezabekî cehenemê heye, piştî mirinê re heger hûn îmanê bi min, pêxembertiya min û bi kîtaba ku min aniye, bi Quranê hûn îmanê neyênin, li pêşiya we piştî mirinê cehenem heye. Gava malê wî û ne zarwê wî feyde nedanê da. Wî ji agir xilas nakin tu feydê nadinê da. Seyesla naran zate leheb. Di pêş de ew ê bikeve agirekî xwedî gurî û pêl da. Wa imra'atuhu hammalatel hatib, pîreka wî jî awa ku barê stirîya didigirê diçê tavê ji riya pêxember de, cîranê hevdû bûn, mala wa direxa de bû, stirî her tim tavê tine riya pêxember de ji bo ku pê re hesiz bibê. Min Xwe Teala di vî sûretî de dibê Ebû Leheb wê bikeve agir de. Manaya wê çi ye? Yanî wê li ser kufrê bimirê, kafir wê hene agir. De bila Ebû Leheb na xwe pêxember li virê quliban bana, gotibana wela aha ve dena xwe vaya ez ê îmanê bênim, veqena nekeme cehnemê de. Nikarîbû li virê biqulbêne. Piştî ku ayeta pîroz gotiya nikarîbû. Ji xwe di va tarîxa de, di va tarîxê nêz de keşeyekî filaha ha li ser vî sûretî îman aniye. Li mana vî sûretî fikiriya, li ser vî sûretî misliman bû. Gotiya, Piştî vî sûretî nazil bû bi çand sala jî hê Ebû Leheb li heyatê li dinyayê sax ma û nikarîbû vî sûretî bişikêne. Yanî nikarîbû Muhammed di vê gotinê de li virê biqulbêne. Heger ku gotina Muhammed vana, weke niha mesela got bê ev hevalê min niha narabê û ew jî karibe na wela zê nerabe. Niha filan tiştî nake ku bê na wela zê filan tiştî kim ji bo ku min virê biqulbêne. De bila Ebû Leheb jî Muhammed li virê qulbande, nikarîbû li virê biqulbêne. Ev Quran meydanê ji însanan re dixwaz dixwîne bê were. Tiştê ku ez vir de min gotî jê xweşiktir û spehîtir hûn jî qanûnekê çêbikin. Fesaheta wê, belaxeta wê, mucîza wê kerem kin. Hûn ji vê qanûnê xweşiktir, spehîtir qanûnekê çêbikin hûn ê çêbikin. Di dinyayê de bi seda dewlet hene. Evan dewleta her tim di meclisê wa de şev û roj, şev û roj yasaya derdixin. Rojê 10 yasaya, 100 yasaya derdixin. Weke serî üretimê. Tevî ev fabrîka hene serî üretimê va telefona derdixê, taksiya derdixê, klîmaya û dolaba çêdikê. Di va meclisa de şev û roj serî üretim yasaya derdixin yürürlükê, qanûna çêdixin. Qanûna ku îro derxistin piştî heftî kedî jîrûlikê rastîn qanûneke dî derxist. Dibêjin ev qanûn huzûrê nayêne ji nava milet re. Milet zet nake, çê nabe. Îhtiyaciyê wa pêk nanî te dît ew madde îptal kirin, madde kedî kirin ji navê de. Lê ayetê Quranê ji roja ku hatin ve ev 1450 salan ji roja ku hatî ve û heta na û heta qiyametê jî kes nikare berberiyê bi qanûnê wê re bike. Tişta ku ku heram heram. Ev ayet ne lazim e heta qiyametê were guhertin. Lê qanûnên dewletê niha îro tiştekî yasax dikin siba serbest dikin. Îro serbest dikin siba yasax dikin. Nizanin wê çilo peve îdare bikin. Quranê got ku li mêj ferz heta qiyametê ferz. Got ku rojî ferz heta qiyametê ferz. Got îçkî heram heram. Qumar heram heta qiyametê heram. Zina heram heta qiyametê heram. Faîz heram heta qiyametê heram. Got bê wela di wextekî de wê werê bê faîz çênabe tiştekî wilo nîna. Qanûnê Quranê heta hetayê ne. Lewra nabekî Quranê Hekîm, nabekî Pêxember jî El Hekîm e, nabekî Quranê jî El Hekîm, nabekî Xwedê jî El Hekîm. Mana Hekîm çi ye? Mana Hekîm yanî her tiştî di cihê wê de daniye. Xwedî hikmet e. Êdî Xwedê Teala di kaînatê de jî xwedî hikmet e. Tiştê ku di kaînatê de çêkiriye tiştekî beredayî çênekiriye. Ha niha li vê salona va me lê ne çima bangor û halet û pullix û tiştê wilo nîne? Îhtîyac ya çi îşê bangor pullix li vê de heye? Gêsin çi îşê gêsin vê de heye? Çi îşê kurtanekî vê de heye? Mesela tiştê ku ne lazim e we nedaniye bin. Li vê de çi lazim e? Mase lazim e, kursî lazim in we daniye. Çi lazim e? Sobe lazim e, klîma lazim e. Halet çima nêdî xuya nake? Ev de ne cihê halet e. Deyî tiştê Xwedê jî got kaînatê diçekin her tiştekî di cihê wê de ye. Tiştekî ne di cih de nîne. Deyî xwe tala roj, dar, stêrk, kevir bê çi çêkirî di cihê wê de. Em werin bedena me însan e. Çavê me li ku derê bi cih kiriye cihê wê ew de ye. Ji wê dê xweşiktir cihekî spehîtir nîne. Got hevane heta niha însanên got van wele cihê çavan naecibêne. Bila ev çavazê ji wê derê çim bi emeliyatê çime textor, bila çavê min ji min rake bi dereke dî va emeliyat bike. Ya cihê ziman nexweş e, ez ê ziman ji min rakim bikime devereke dî de. Ya guhê xwe ji min rakim ev de nexweş e, ez ê guhê xwe dênime dereke dî, çavê xwe me dereke dî, dinana dênime dereke dî. Dest bi vî şiklî keyfa min jê re nayê. Hew Xwedê Teala çêkirina ku çêkiriye Xwedê hikmet çêkiriye. Taam eynî wilo, sêv eynî wilo, fêkî eynî wilo, taam û fêkî û bê çi tiştê ku çêkiriye her tiştekî bi hikmet e. Di kaînatê de tiştekî ne di cihê wê de nîne. Di kaînatê de tiştekî ne di cihê wê de nîne. Lê çiqa mîmar û projê ku di dinyayê de hene, te dît wê projeka proja xanîkî çêkê, ew mîmar ku xwe piştî ku xaniyê xwe xilas kir, ya wê bê ha xwezî ev der halo çêbûbane. Xwezî derî ne di vir de bane li vir de bane. Xwezî balkon ne li vî alî bane li vir bane. Xwezî mutfaq ne li vî rexî bane li vî rexî bane. Xwezî balkoneke zêde hebane. Ya xwezî halo bane. Îlla di proja xwe de dixelitê. Lê ji roja ku Xwedê dinya çêkiriye trilyon hezar sal berê ve Xwedê ev dinya çêkiriye û tiştê di dinyayê de taam û teyrik û heywanat û fêkî weke xwe ne û ne hewcê ji wê xweşiktir û spehîtir. Ji roja ku Xwedê însan çêkine însanê niha bê profîla wî, şeklê wî çilo ye însanê 20,000 sal berê, 1,000,000 sal berê ji bavê me yê Adem heta niha jî weke xwe ye. Kesî îtîraz li vî cihî kiriye? Na. Eynî wilo qanûnê Xuda jî xwedî hikmet e. Lê çilo ev bedena ku çêkiriye, ev tiştê ku kaînatê ku çêkiriye spehî û xweşik di cihê wê de çêkiriye, jê xweşiktir û spehîtir yê kes nikarî modelekê bide însanî. Naxwe qanûnê Xwedê jî tiştê ku heram kiriye di cihê wê de ye û tiştê ku helal kiriye di cihê wê de ye, tişta ku emir kiriye ew emir emrekî di cihê xwe de ye. Tiştekî ku bê wela ev emir ne di cihê xwe de ye, ev helalî ne di cihê xwe de ye, ev heramî ne di cihê xwe de ye, beredayî ye, tiştekî wilo nîne. Kafirê vî zemanê me derdikevin eşkere eşkere li sikaka, di televîzyona de dev tavêjine Quranê, dev tavêjine Îslamê û şerîetê dibê orta çav. Dibê qanûnê çolê, çola ereba. Dibê qanûnê erebekî, behsa yanî Mihemed dikin. Dibê ev Quran qanûnê erebekî 4400 sal berê bi pêl vî zemanê me nayê. Ê ew xwedayê ku 1400 sal berê gotiye filan tişt helal filan tişt heram eynî wê xwedayî 1400 sal berê jî însanê hingî jî û yê berê jî çavê wî, şeklê wî, şemalê wî, birêveçûna wî, qelbê wî, gurçikê wî, kezeba wî, organê di hinavê wî de eynî wilo bû. Çima tu îxtîrazê li va tiştê Xwedê nakê? Heke tu qîma xwe bi qanûnê Xwedê 1400 sal berê nayênî, nexwe qîma xwe bi cihê çavê xwe jî, bi cihê guhê xwe, bi cihê zimanê xwe, bi cihê devê xwe, bi cihê mîda xwe jî nêne. Wa jî bileyîze. Di Îslamê de kêmayî û nuqsanî nîne. Her tiştê wê di cih de ye. Me got mîmarê dinyayê, muhendizê dinyayê plan û projeyekê çêdikin, îlleh kêmayî di wa de çêdibe. Em ornekê em bêjin. Modelê ereba. Ereba Tofaşê a 20 sal berê û ya niha weke hev in. Ereba Renaultê a sih sal berê û modela niha weke hev in. Derdixin. Ev telefon 20 sal berê wextê ku derketî û niha derketin eynî marka telefonê Samsung e û niha jî Samsung e. Samsungê niha wî berê weke hev in? Na. Her carê xwediyê wê kêmayîna di wê telefona xwe de, di wê erebê de, di wê cîhazê de, di wê mekînê de kêmayîna dibînê, wa kêmayiya sala dî timam dike û derdixê piyasê. Ew kêmayî di wa de heye. Lê Xuda bê çil û însan ji roja ewil ve çêkiriye. Lazim e ev Quran pê were emelkirin, lewra ji cem Xudayekî hekîm e, xwedî hikmet e û Quran bi xwe jî xwedî hikmet e. Her tiştê wê di cihê wê de ye. Lazim e em pê zanibin. Di bi dewama sûret de, dewama vî sûretê rû em dibêjin. Divê soza ku Xwedê dayî ew soz paş ve naçe. Bê Xwedane çi soz da û ew soza wî werê cih û ew soza Xwedê hate cih jî Rom xelebetiya Faris kir. Û wê rojê wê bawermend jî wê kêfxweş bibin. Wê Xwedê alîkariya bawermenda kir. Di vir de îdî Xwedê Teala mizgîniyeke dî jî dê wan. Yanî dev ji zefera Rom û Farisê biqena. Wê Musliman bi xwe êdî wê xelebetiyê li kafira hemûa bikin. Û bi rastî jî Xwe Teala êdî fetha Mekkê kire nesîbê Muslimana û êdî keyfa Muslimana bi wê nusretê hat. Dibê ava. Zanê ku neyarê wî ew e. Bas bi çav gur dikeve zanê ku neyarê wî ew e. Û gava çav şînayî jî dikeve, rîsiya dikeve, bi çav devereke şîn dikeve, baz dê wir. Bi çav aveke dikeve, baz dê wir. Mesela sereserê tiştê ku jê re lazim a dizanê. Haydê xwe Teala jî dibê zehfê însana ji îşê xwe yê dunyewî bixwe, vexwe, tîcaret, here, were, gezma, keyf, zewq vê dizanin lê a ji axîretê xafil in. A ji axireta xwe yanî. Xweşiya wê parqê zanê û hew. Dê û bavê wî kotek wê ji wê parqê derdixin. Ya wî dibûyê va tevane mala xwe êdî bes e, hede nabê cihê me. Çiqan vê dê mêrê bi mesrefa birçîbûn heye, tîbûn heye, serma heye, em ê hene mala xwe rehettir bibin. Zarok wê dê nizanê. Zarok seresere xweşiya wê parqê zanê. Bi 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 biya wî bê dibazê heta teningê şevê li ser bazê ji xwe re bilîzin. Ê pîr nabê ku êdî xew zemanê xewê ye, tehlûke heye, birçîbûn heye, serma heye, seqem heye, wê ber germê havîn bê germ e, seqet e, tehlûke. Ew sere serê kêfa xwe zane. Bavê wî biskilêtekî jê re dikirê. Heyr dibê hat nava hewşê de biskilêt ji xwe re bilîza. Hewş têra wî nake, jê re teng tê, bêhna welazê derkevime cadê. Ê cade jî erebe weke mîrwa diçin û tên. Ew dixwaze ku li ser cadê ew ji tora bavêje. Ew li keyfa xwe seresere zanê. Lê dê bavê dibê tehlûke ye û ji wê dê dikişêne. Haydî zehfê însana sereserê heyata dinyayê dizanin lê ji axîretê axafil in. Ya muhîm jî di Heja me ji axiretê hebê ka piştî mirinê re wê çawa bê. Em ê sax bibin, em ê hene huzûra Xwedê. Wê lîsta me, rapora me, emelê, deftera emelê me xêr, guneh, wê çilo bê em cenetî ne, em cehenemî ne. Divê ku em ji vê re bixebitin. Em ne ji heyata xwe ya seresere. Belê, dinyayê de ne ku Îslam dibê ji binî nexwe, ji binî nevexwe, ji binî nelaza, ji binî keyfê neke. Tê keyfê bikê, tê bigerê, tê gezmaxê bikê, tê li xwe kê, tê li bixwê vexwê lê di sînor û çerçevê ku Xwedê Teala ji me re helal kirî de. Gava tu ji vî sînorî tu derkevê, qîma Xwedê Teala nayê, tu axireta xwe tu dixisirînî. Zehfê însana Xwedê Teala behsa we vî hewayî dikê. Di nav milet de carna tê gotin, Gava dibê filan tiştê em ê pîs e, filan tiştê em ê tersê Îslamê ye, o dê ma dê ma tişt. Bi mana xwe tijbaqa însanekî çêtir bi min e zehfê însana vî tiştî dikin. Ev nabê delîl. Mana xwe goyînî zehfê însana tiştek kir. Elemetê ku ew tiştekî qenc e na nayê wê manayê. Xwe Teala behsa însana dike dibê zehfê însana sereserê heyata dinyayê dizanin a ji axiretê xafil in û zehfê însana dibê nanxoriyê dikin şikir nakin û zehfê însan her tim behsa zehfîtiyê bi neqencî tê kirin. Zehfîtî ne eyara heqlîbûn û neheqlîbûnê. Dibe ku tiştekî heq jî be yek însan tenê li xwe wî hebe û tiştekî batil û pûç jî be bi milyonan însan li xwe wî hebe. Em bi zehfiyê em ne xafil. Belê. Sûret berdewam dike lê em ê li vê derê em ê kin em bibirin em zêde zemanî we nebin. Heke pirsine we hebin. Em dixwazin hûn jî hûn pirsê xwe jî hûn bikin û pirsê we nebin mala we tev lava xwe bikira û xwe bikê wel me hesan we zeman veqetan. Bi rastî zeman zemanê Xuda ye ya Xwedê ji we ser çav nêşt zeman zemanê Xuda ye Xwedê zeman daye me heq e ku ji xwe em zemanê Xwedê ji Xwedê re veqetênin. Em zemanê ku Xwedê daye me em wî zemanê ji Xwedê re veqetênin û helbet ji îş û şixulê xwe û sinetê xwe yê helal re jî ew zirara wî nake. Belê. Mala tevla ba Xwedê xêra xwe bikê ya Selam aleykum. Aleykum selam. Seyda merhaba ştera. Merhaba selam aleykum. Çawa yî? Baş baş çawa baş. Carê te ser roziş te razî be. Ev telefonê hemû dixebê keva telefona xwe fat kin. Eh? Seydayê ma îl vê derê ya. De ka werin werin. Aleyküm. Aleyküm selam. Başkan cemaata zehfa. Mala we tevna be Xwedê xêra û qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Belê. Nika ka pirsna hûn gêç gêncî pirsna jî bikin. Ara Xwedê pirsan gênca zalim çiya. Çiya. Xwazin ku oyînekê ji xwe re bileyzin vê dengê carê wisa. Pirsa gênca. Seydayê me ra ya rastî ne xweştir e. Razî bê belê her çiqa ew jî bê lê belê gona bi rizawa bana weke qewmê Nuh qewmê Hezretî Nuh Pêxemberê Xweda Hezretî Nuh hazar kêm 50 salî di nav qewmê xwe de ma û şev û roj war digot. Îdî qewmê wî ji bo ku hew dengê pêxember werê wa çi dikirin teliyê xwe dikirin guhê xwe de. Teliyê wa di guhê wa de jî bû deng nedikirin. Dîsa pêxemberê Xweda Nuh diçû pêşberî wa û dîsa ji wa re digot û deng nedikirin. Dîsa Nuh negot wala dengê min a çêwa ez ji wa re nabêjim na. Xwedê hê negotibû bes. Heta Xwedê nebê bes e pêxember nikare dev ji wezîfeyê xwe derê. Heta îdî kirasê xwe dawa xwe bi çavê xwe dikin ku bila çavê me jî dî pê nekevin. Îdî heger bi van xorta wilo bana ana telê xwe kiribûn cihê xwe de yan derketibûn derkevin mala we tev dava yanî ku bê mesela hedîseke Pêxember aleyhi selatu weselam malum e ştegalî ştegalî dikişênê mecbûr ez ê vê jî bêjim. Dibê qencê gunehkara kî ya? Qencê ê ku xeletî û xeta û guneha dikin mesela nabê ê ku ji binî guneha nekin. Qencê gunehkara kî ya? Ê ku tobe û poşman bibe. Yanî zanibê ku ev tiştê ku ez dikim tiştekî nerve ye. Tiştekî guneh e. Xwedê pêxember jê aciz e. Yanî însan ji pêxembera pê ve bê guneh nîne. Qey yanî îdî ez mala me ez guneh nakim? Pêxember tenê guneh nake. Qey yanî ev xortê ku li vê qehwê ne avana guneha dikin wî dê yê min ez mala me ez weka şîr ez ê safî paqij im tiştekî wilo nîne. Li ba Xwedê belkî a hûn bi hezarqata ji min çêtir in û ez bi hezarqatî ji we pîstir im. Li ba Xwedê. Ew ya min wê derê nizanê. Gunehê min bi belkî bi tonan e, bi qasî tilopê baranê qûma ber behra ye. Û dibe ku hûn bi hezarqata ji min çêtir in. Em wê derê nizanin. Yanî got bê binî ji binî bila xeta ne ne mumkun e wê xeta hebin lê dîsa qenciya we ev bû. Mesela karîbûn gava ez hatim Bi heyî biqeşta, bila çavê min te nekeve, bi kevira berdine min. Karî min wilo bikin. Karî min derê ber û qufil kin. Karî min vê derê rabine min. Karî min sed tiştî bikin. Yan zaf zaf ava derî vekî karî min herin. Mala we tev dava ev jî ji qenciya we ye yanî ev jî elemetê elemetê qenciyê yanî ku ne qencbane wiha nedikirin yanî ev li ba Xwedê. Belê. Deka nasîb ta. Ê mala we tev dava Xwedê. Çima neke sewt heram e xwe bê seyda? Bilokekê neke neê bi ser serê me re ya sewta hatiye serê bona çi heram? Ha, deydî. Bi rastî meseleke bi dirêj e. Ev mesele weke çi ye? Ez ê kin ez ê kin birim. Weke yekî ev mesele weke nexweşekî ku acîl beyin cerahî jê re lazim e. Nexweşiya wî dibe ku qelb emeliyatî anjo bibe û ser linga tektor bê. Ne mumkun e wê tedaviyê bikê. Dibe her filan rojê were û wê rojê tektor nihdeh tektor wî dikine dêne ser masa emeliyatê û wî beyîn emeliyatê dikin yan kezebe ya gurçik ya filan emeliyat. Ev nexweşî ke wile ku ser linga pansuman nabe. Ev ne nexweşî ke ku tu herî saliq ocaxî pansumanekê bikî ya derzîkê te bidê tu herî. Ev mesele ke wilo dûvdirêj e heta mor ser masa emeliyatê razênê. Berxwerehî mor cewaba wê bidê, lê belê kin ez ê bêjim ev sewt yanî ev demokrasî ti kes bi vê nagihê armanc û hedefa xwe. Ti kes bi vê nagihê hedefa xwe bi vê nake. Dibê ez ê vî zalimî ser serê xwe bidim alîkî bi ti hewayî çênabe. Lewra ev demokrasî qurala wê ya ewil erê erêya wê ya ku dibê ev nebê nabê. Qurana wî dibê hakimiyet yanî hukmdan qerar ji millet e. Ê ziddê qanûna Xwedê ye. Xuda jî di Quranê dibêjê hakimiyet bê qeyd û şert înil hukmu illa lillah. Kelîmeke bi erebî ye, ayet e. Înil hukmu illa lillah. Manaya wê çi ye? Hakimiyet, egemenlik, emirkirin, qanûnçêkirin ne ji ti kesî re ye, illallah ji Allah re ye. Lewra Xwediyê kaînatê kî bê? Heqa ev bê. Xwediyê vê qehwê kî ye? Tewfîq e. Quranê vê dinê ew ê deynî. Ez û te hatine vê dinê ez nikarim Qurana min deynim. Xwediyê malê kî bê Quranê malê jî ew ê deynî. Mêhvan nikarin Qurana deynin. Mêhvan tê hesabê wa. Yê wa Quranê ê malê ê ne ci nayê hesabê wa derî vekirî wê biqeştin wê herin. Haydî em jî însan erdê Xwedê ne. Em li dinyaya Xwedê ne, li ser ava Xwedê ne, nimetê Xwedê, oksîjena Xwedê, çavê Xwedê, dest hemû yê ku Xwedê dayê me. Qanûnê Xwedê, Quranê Xwedê ew ê ji me re tayîn bike. Tê hesabê me ew e nayê hesabê me em ê ji binê hakimiyeta Xwedê em ê derkevin. Yanî dereke ku Xuda lê nebe, dereke ku tu ava Xwedê lê nevexwî, dereke ku tu oksîjena Xwedê lê nekişênî, dereke ku tu bi destê Xwedê, bi çavê Xwedê ku dayî te tu neşixulî, here dereke wilo û ya qanûnê Xwedê jî nebe. Ê dereke wilo ne mimkun e. Tu herê ku dirê kaînat ew ya. Xuda dibêje hakimiyet ya min a, demokrasî dibêje hakimiyet ji milet re. Milet çi qerar da, van însanê bidê çi qerar da bila projeya vî qanûnî wilo bê. Na, em hemû jî, em çend heb 100 heb însan vê dirê ne. 100% jî qerarê bidin bê vê dirê filan tiştî bika, qerara me hemû ya nelê ye. Pûç û betal, virt û val e. Xwediyê vê dirê ku dire tewfîq. Gereke tewfîq bê. Tu salan bi vê bi wek bi wek hecî. Xwediyê dire qerar qerara wî be. Kaînat jî 7 milyar 8 milyar însanê dinyayê hene. Hemû qerarê bidin bê îçkî serbest, zina serbest, faîş serbest nelê ye. Li mala Xwedê nikarin qerara bidin. Hukm ji Xwedê ye. Êdî demokrasiyê hakimiyetê ji Xwedê distênê. Didê millet weke niha Firewn me mesela wî got. Firewn digot îlahê Misrê yanî yonetima Misrê destê min de ye. Çênabê yonetima hemû devera erda Xwedê û ebdê Xwedê tu gere destê Xwedê dikî. Xêncî me got kêm e. Wekî dî ti kes heta niha bi demokrasiyê negihaye hedefa xwe. Mala we tev li Allah.